Sleep a little bit. Xew kiçikê pirtir. Don't go to work. Mare şixul hirû. Yesû wana got. Do a holiday. Min û hirû utlê bêjdarim. No, he's not saying that. Na, Îsa Mesîh wana negot. He says, Come to me. Ha ew çi got? Got werin cem min. I want to give you rest. Ez ê ve hesiyê biwedim. Because this tiredness is not a physical tiredness. Xêr e, ne ino rehetbînê te ne di bedenê de hetonî tişkê ve hesê û harê. It is a spiritual tiredness. Rehetbînê te ji herbik ruhî ye, rehetbînikî ruhî ye tu tê de ye. So sleeping doesn't help. Feweş min gite xew kir hori nake, tu radibe tu hîn xemgîn e. But the spiritual tiredness can lead to physical tiredness as well. Bes ekîd ino him cara em rehet dibin ruhiyen û hew tişta dêlê bedenê me poşê rehet bibe jî. It can even lead to sickness. Heta pir caran ne ino em rehet in westîn in ruhiyen him cara nexweşî jî di hundir me de çêdibe. So when we are tired we usually think we are tired because of our circumstances. Wextê em rehet dibin, em çi difikirin? Ino em rehet bine ji vê zerfî, ji vê tiştî em tê de ne. I am spiritually tired because I left my home Ê country. min, ê min ez rehet im, xêr in eno min bajarê xwe hêşt. I'm living in a foreign country, I'm a foreigner here. Û ez difikirim ino ey ez li bajarekî xerîb im, li welatekî xerîb im, ez lace im li vir. I'm not treated equally like the others here. Û mesela ino edil tune ye, temîz çêdibe ser me, unsuriyê heye. I'm not having a good job. Şixulî min ne rind e, pere dernaxîne. They use me, they misuse me. Hewna min îstiqlal dikin, hewna min îstîbad dikin. I'm not getting my rights. Heqî xwe ez nastînim. People are not treating me with respect. Û xelk min re teamul nakin bi îhtîramekî. This is why I'm tired. Wê ji me ez rehet im, ser vê tiştina ez rehet im. Bes hevo sebeb I e? say this is not why you're tired. Na, bi seraha sebebê heqîqî tu rehet e, ne hev tiştin û tu hewil dide û tu xeber dide. Mumkin em roj roj enwa dibin. Because if this is the reason, then I have not good news for you. Bes ge sebeb hev e, sebebê ino fe'len jê westîne, xeberekî nexweş ca min heye. Because I can't change that. Ne ino em nikarin bigewrîn zarfê tu ji ser gende dibosê. I know there's a lot of injustice in this world. Ez zanim min di vê alemê de edalet him caro naşixile, But I'm, tune ye. I'm not strong enough to change that. Bes ez ne pir mekin me hetanî ez vê tiştî bigewrînim li vê erdî. You are not strong enough to Û change tu jî that. tu nikanê quwetê te tune tu vê tiştî bigewrînî. I believe that the reason why we are tired is our response to these bad things that happen. Ez îman im ino rehetbînê me ji çi tê, ji tûnî em pê tefeul dibin ew em tecawub dibin tev tiştê ê dûr me çêdibe. Yanî em çû tefeul dibin min reddet fi'l ne. If we have been hurt, we have two ways to respond. Meselen ge em êşîn ji kesekî, cem e di rêk heye hetanî em tecawub bibin tev vê êşî. We can hold on to this offense and we can get bitter inside. Rêkê selef çi ye? Ino tu êşî ji kesekî tu dilî xwe de bigire û tu mekin bigire ser gende û ser gende timî bifikire û tu bêlê merare û edem xufran hundir te mezin bibin. But the word of God says that if you don't forgive, your Father in heaven can't forgive you. Bes gotinê Xwedê çi ji me re dibêje? Gi te nikanî av ke, Xwedê bavkê me li ezman nikane ji te re av ke. And then the devil has the right to torture us. Paşê Îblîs çi dibîne? Heqî min heye ez vê însanî pê bilîzim, îstîbad bikim. Xêr e? Neno hew xwe dûr xist ji Xwedê. So I believe we are carrying burdens that are not, Jesus speaks about burdens, we are burdened, there is something on our shoulders that is making us tired and pushing us down. Fe Yesû ji me re dibêje ino tiştin hene dêlin em rûnin, em ronabin ser xwe, me giron dike, dêlê ino em westî bin ji vê borî em ro dikin. For example, if Pastor Shero has done something that has hurt me and I'm not forgiving him. فمثلا esî şêr û tiştek bi heqî min kir û min jê re of nekir. Okay. Diyal mesela. Diyal. No, I take you. I take you. Wer. Wer, Were. Navê te çi ye? Reşad. Buyurun. Wer bir. Kerem ke. Tamam. Şimdi Reşad has hurt me. Reşad bi heqî esî şaş kir. And first I'm very angry. Silav ez pir qizmîş bûm. And I decide not to forgive him. Min qerar kir ez ji te re af nakim. Then what is happening? Çi çê dibe poşê? Tut. Gel. Böyle. Yalla hilkiş ser pişte gindi. Hilkiş hilkiş hilkiş. He wanted to go up. Yeah, he wants to go up. Yes. Yalla hilkiş. Erê erê. Yalla yalla hadi hadi yalla. Fe çi çê dibe? Fe esîs çi dike? Reşad gîro dike bi xwe re. Bar giran dibe. Xêr e ew qerar kir of neke. Mikrofon bana. Evet. Şimdi ben yatağıma gidiyorum. Turkish. Yatak. Şey, Poşe. I go to bed. Poşê ez darim nav ciyê xwe. And unfortunately Reşad, I take him with me. Û mişkilat ku dayê li Reşad? Te her vir. Erê. Fe mişkilat ku dayê Reşad hîn ser piştê min e. Xêr e min do nexist. Min of nekir. I go on holiday Û ez darim etlê. To get rest. Û ji me ez vehesim. Ne gerek e vehesim. But Reşad is with me. Bes hîn Reşad li ser piştê min e. I want to have a good time with my family. Ez dixwazim wextek xweş biqedîn bi ailê xwe re. But I think about Reşad, what he did to me. Bes hîn difikirim oh Reşad tiştî min kirî çi bî. And I'm getting tired. Û ez hîn rehet dibim. Şûne ez vehesim. The only way to get freedom Rêkê tev yek hetanî ez azad bibim çi ye? Is to forgive Reşad. Ino ez jê re af kim. Bavkî te tu cara ranekirî. Amîn. So we are carrying burdens that are not ours. Fe wedî him cara em çi dikin? Em barê xwe giran dikin hev barê ne ê te ye. Gerek tu af kî, gerek tu berdê. Jesus says, "Learn from me." Yesuع got ji min bielmin. What can we learn from Jesus? Em çi karin bielmin ji Îsa Mesîh? He says he's gentle Yesuع got innî mutewadi'h and he وديع is humble. لأني أنا متواضع ووديع. Sometimes when we think humbleness, what does this mean? Him cara em difikirin tewadu'h çi ye yanê? Çi menesê tewadu'h? That we say, "Oh, I'm nothing. Wextê em difikirin a ez bêjim ino ey ez ne tiştik me. I can't do anything. Ez nikarim tiştekî bikim. I'm a sinner. Ez gunehkar im. Oh, yeah, I'm a little person." Ez ne tiştik me, ez kesekî çûçik me. Do we see something like this in Jesus? Em difikirin ino Yesuع hona dikir hev meqsedekên dibî ser tewadu'h? No. Hewa nedikir. He says, "I'm the Son of God." Hewa pir cara digot çi ez lawê Xwedê. I can do everything. Ez kanim her tiştekî bikim. But he's not doing everything he wants. Bes ne her tiştekî hew dixwast dikir. He does what his Father wants him to do. Îsa Mesîh dikir her xwestekek hew bavkê me li ezman ser ittifaq He bî. is humbling himself Fe çi under dikir? Xwe the mutewadi'h will dikir. of his Father. Xwe tewadu'h kir bin emrî bavkî me li ezman. But we, Bes em we say, "Yes, we love God," Yes, em ji Xwedê hez dikin erê. But we do what we want. Bes paşê em çi dibêjin? Ez ê bikim wekî ez dixwazim. That's the opposite of being humble. Heva ne tewadu'h. Heva eksî tewadu'h. That's quite a proud attitude. Heva sulûkekî rêkekê tu pê teserruf dike ji pozbilindbînê yanî hatî der. Maybe we read the word of God Yimkî tu şûrê Xwedê dibîsê û tu xwînê. And then we say, "Yeah, but Tu dibe erê bes my situation is different. Wed'î min do mesela başqa ye. God, you don't understand. A Xwedê tu nizanê vê meseleyê çi bi serê min hat. I can't do that A nikarim vê tiştî bikim. Because my situation is different." Na ena wed'î me muxtelif e. Êma mesela an ya. I was going. I don't know about you, Pastor Nihat, Ez nizanim ser te qesîs Nihat. But this "but" I hear so often in the church. Bes ez ke qesîs ez pir dibîsim xelkim bawermend em jê re dibêjin gotine Xwedê wa dibe poşê dibin çi bes em pir dibîsim vê şûrê. I show what is the right way, Ez pêş xelkê dikim gotinê Xwedê rêkê dixure. And the answer I get most is "but." Bes cewabê tev pir ez dibîsim çi ye bes. Yes, but. Erê erê dixuriyê bes. نحن بنحب الفتوى. Does this sounds familiar? Ev tişta me'lûf e ji we? Hûn derbazî bîne? Erê. So this is not humbleness. Heva ne mutawadua ê çêrê dike İsa Mesîh. This is what is it? Pozbilind bîne. Pozbilind. Pozbilind bîne. Pozbilind e. Evet, pozbilind. Erê. Ha. Yes. So and then, oof, you are burdened. Paşê çi çê dibe nane te pozê xwe bilind kir û te tewadu nebî. So Çi what dibe tu bargiran dibe pirtir, tu hîn rehet dibe. What do we need to do? Em çi gerek bikin? We need to repent Gerek em tûbe bikin. From this attitude. Gerek em tûbe bikin ser vê rêkê em pê sulûk dikin, teserruf dikin. So when Pastor Nihat shows you the way from the Word of God, Fe wextê qesîs Nihat pêş te dike rêkê dixure gorî kitabê, gorî gotinê Xwedê. Then you say, "Yes, Amen." Gerek tu bêje yes qesîs emîn, ne yes û bes. Yes. Let's say all of that.